Gotineke Kurdan ya pêşiyan heye. Çi gotine? Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Yanî şêr her şêr dimîne, çi mê be, çi jî nêr be. Hinek jinên Kurd hene weke şêran in. Îro roja cîhanê ya jinan e, jin ji her kesî bîtir zanin halê wan çi ye. Li gorî hinek amaran li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê di her du mehên derbasbûyî de yanî Çile û Şibatê ji sala 2023an 2023an ve yanî îsal 59 jin rastî lêdanê hatine. Heşt keçên temen kêmtirî 18 salî jî hatine zewicandin. Nabe keç kêmî 18 salan be were zewicandin. Keç keç kêmî 18 salan be zarok tê hesibandin yanî li hemû dinyayê qedexe ye keçeke Temenê wê 18 sal temam nekiribin nabe hûn bizewicînin. Arya Cuma parêzer û endama rêveber ya Yekîtiya Jinên Kurdistanê ji Qamişlo li gel min e. Arya Xan tu bi xêr hatî û ev roj li te û li hemû jinên Kurd pîroz be. Me behsa hinek binpêkirinên li hemberî jinan keçan hatin kirin behsa wan kir. Rewşa jina Kurd û keça Kurd li Rojavayê Kurdistanê çawa ye? Sebeb çi ye Arya Xan? Ez vê meraq dikim. Sebeb çi ye ku malbat, bav, dayik keçên xwe ku hîn nebûne 18 sal dizewicînin? Roja te jî bi xêr û ez cejna heştê Adarê li hemû jina pîroz dikim û li dayikê şehîda jî pîroz dikim. Tu zanê nirxê ê ku ji keçê ê ku zû bizewicin ewa ya em dibînin li kûdekê li welatê ê ku krîza şer tê de ye. Li wan welata bêtir em va wek dibê zewacil mubeker em dibînin. Ev yek ji netaicê ew krîza a ku di wî welatî de ye. Yanî ne li cem me Sûrî çêbûye, li Libnanê em dibînin, li Iraqê çêbû. Ev di Wexta şer de ev tişta çêdibe. Piştî aramî çêdibe ev ev zewac wek dibê a zû ewa ya disekine. Ji ber ser qîzê xwe ditirsin. Yanî me gelek halatin me dîtin wexta ku li Himis me îhtîramî ji wan wexta dihatin digotin digot van keça bibin bê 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 nerxê yanî pera jî. Yanî hema wilo bes wan bistirînin. Ev delîl çi ye? Ino li ser wek dibêje sumeta xwe tirsin, dixwazin sitariya van keça bikin. Ji ber qîz çilo bi sumeta wê heye ne wek zilam û ne wek xorta ye. Wexta ku rastî astengîkê dibe, rastî êrîşekê û şerekî dibe ya revandinekê dibe ew dibe ar ji malbatê re. Fa a herî hesanî çi ye? Ino ev qîz mêr bike. Ji bo em dibînin ew yek ji netaicê wana ye. Zûbûna got zewicin. Baş e. Em werin ser meseleyê bi giştî rewşa jinê çawa ye? Rastî lêdanê hatiye? Rastî destdirêjiya cinsî hatiye? Yanî bi rastî ewqas li Rojavayê Kurdistanê rewşa jinê ne xweş e, ne baş e? Tadayî lê tê kirin? Ev tadayeha ne di salekê û du sala di mar çêbûye. Di wexta ku wek ser krîz dest pê kir li cîna jê wek divê parastin tune bû. Parastin tune bû ew jin bê hîmayet bû. DAIŞ li aliyê Efrînê em bêjin çiqê ser destdirêjî çêbû jin diketin li zindana di jin tedayî li wan dihat dihatin revandin. Evana gişt tedayî li wan tê kes nikare di wecihê van tişta bisekine. Lê ew nemaye li Rojavayê Kurdistanê ew nemaye mesela lêdanê meselen? Mesela lêdana malbatî heye çima nemaye? Rastî zane çawa? Rastî tundûjîk ne jin çêbûyî jî. Jina di warê em dibînin em ê bêjin ana di di jok divê di rojava de. Rojava cihê wê xwe ji malê nema dibînin bes û dayik û û jin û bes zaroka xwe dî bike. Derdikeve ji malê di warê civakî kar dike, di mujtema medenî kar dike, di warê siyasî di muessesatî de. Ev çi ji netaicê wê tê? Ev netaicê wê tên ku gelek hin şerê van jina jî dikin. Hem jê malbat e, hem jê civak e, hem jê mêr e, hem jê adat û teqalîd in. Û new'en neh jî ji şer derketine new'ê Facebookê. Ev jina han dibînin jêhatî û kêrhatî ye ji bo ku wê ji cihê wê derxînin ya hinek jê aciz in wê çawa bikin wê li ser wan ser Facebooka binivîsin, li ser namûsa wan biştexilin, li ser qîz û xortê wan wê biştexilin. Ev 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 cem me heye. Ev li cem me ev heye ne tiştekî baş e. Karek xerab e. Sal ev du sal sê sal û xaseten yanî jina Kurd yanî wek dibêje ev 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 deh salê wê neh wek berê ditirsiya malbat bi girtina wê ji aliyê rejîmê bê girtin ne tişt ku jin here yana anam dibînin ditirsin ku li ser Facebooka ser wan jina binivîsin û ser sumeta wan û tiştên xerab ser wan bêjin dibê na li mala xwe rûnê. Em rastî vê nayê jî hatin. Ev rengekê nehiştin tu dujîye ser me yî. Mesela siyasî, meselen te got êdî jin di nava dezgehên civaka sivîl de cih digire, di nava partî û aliyên siyasî de cih digire, aliyekî te yê siyasî jî heye. Jin çiqas dikare bi rastî di mesela siyasî de di nava partiyên kurdî de pêş keve? Tenê şeklî sembolîk heye yan jî bi rastî jin xwedî rol e di nava partiyên siyasî de? Rastî yanî em nikarin vê umûmî rahjênê. Bine li cihê em tu were tu ber ser jin. Di cihê ehzabê siyasî de yanî hîn jî bi nerîna me ew jimara ku em dixwazin ew jin negiyayê. Û tu bêje quweta ku karibe biryara siyasî bikişîne bi aliyê jinê de ew jî zeîf e. Ji ber çi? Ji ber Dibînin wê ew jimara wê hindik be fe wekhevî di nav biryarê tune ye. Nabêjin ev biryara jinê ye, ev biryara mêr e, em ê qedrê jinê bigirin. Na ev tişta tune ye. Mêr zora jinê dibe di van tişta de. Heta di encamê de em dibêjin yanî ew wekhevî tune hîn bi çavekî hîn bi çavekî qels li wê jinê dinerin. Partiyên siyasî jî partiyên siyasî jî bi heman çavî li jinê dinêrin? Serkirdeyên partiyên siyasî. Deve ji wan gotina demokratiyetê berd. Yanî wê demê wê demê partiyên me yên siyasî li Rojavayê Kurdistanê jinan dixin nava partiyê ji bo ku bibêjin nava vê partiyê de jin jî hene. Ev qas yanî. Dizane di civak dibê civaka tu lê biner wexta ew ew jin dibînê ku bi ser keve û li pêşî be civaka ku jin tê digeş be ew welatê han giş geş e û welatek pêşketî ye. Hatiye naskirin di dinyê gişî de. Rola jinê dizane di Rojavayê Kurdistanê ez ê bêjim bêtir jin cihê wê di ku dihat Xuyanîkirin, heya ana ku em îtîmada me li ser partiyê siyasî ba ye, em ê ne li vê dekê û te me nas jî nedikir. Di di çi de me cihê xwe dît di civaka sivîl de. Di civaka sivîl de me karîbû serkêşî kiribaya. Mecal ji me re hebû bêtir ji ehzabê siyasî. Ehzabê siyasî qebûl nakin bi sekretêr bin jin. Yanî belkî ez vê nemûne hene bes gelekî. Mekteb siyasî kêm in jin. Yanî di dua datînê zana wan de încaz kiriye. Lilesef yanî divê divê ew yanî divê rengo rengo be. Ji ber civak ana tu were waqi'ê xwenî rojava tu binere jinê dewsa xorta girtiye. Emrê ew xortana li cem e ew emrê di navbera bîsta û çilî di 45 ew emrê xorta li cem e nemaye gelekî kêm e. Jin dewsa wê wa xorta girtiye. Û jimara jinê bêtir e. Hevûlo jî zilam ew bêtir rêveber jêr. Belê. Gelekî spas Arya Cima hem parêzer hem jî endama Rêveberiya Yekîtiya Jinên Kurdistanê ji Qamişlo mîvana me bûyî. Spas.